Bi sema û stranan xelkê li navenda bajêr şahî û kêfxweşiya xwe derbirîn bi rizgarkirina xwe. Lê gel ku bajarê wan wêran bûye piştî sê mehên şer. Daiş bajarê stratejî yê nêzîkî sînorê Tirkiyê berî du salan xiste bin destê xwe. Xelkê bê şûn û warbûyî êdî vedigerin malên xwe û hêzên hevalbend bi sedan kes rizgar kirin ku Daiş ew wek mertalan bi kar danîn. Çekdaran mayîn li navçeyên niştecîbûnê çandin û hiştin jin bi darê zorê ji serê xwe ta pêgên xwe xwe biniximînin û rih kurkirina mêran qedexe bû. Yek ji pismamê min hate kuştin û yê din spas ji bo Xwedê vegeriya lê wî çavê xwe ji dest da. Birayê min Zeyîd mir. Wan cilûbergên reş li meta min kirin û her kes dilgiran bû ji lixwekirina cilû ebay û lepk û goreyên reş. Wan meta min nixamtî birin û xistin zîndanê. Di heman demê de hin girteyên vîdyo ji Sûriyê piştrast dikin wan raportên dibêjin hêzên hikûmetê rokêt avêtin ser gundewarên Dîmeşqa paytextên ku nişteciyên wan rikberiya desthilata Serokê Sûriyê Beşar Esed dikin. Hêzên hikûmetê bi piştgiriya firokên şerên Rûsî her wiha êrîş birin ser navçeyên di bin destê serhildêran de li parêzgeha Idlib, cihê bi hezaran xelkê sivîl vedihewîne ku ji ber şerê Helebê reviyayî bûn. Pênc salên şerê Sûriyê zarok li seranserî Sûriyê sêwî kirin. Hin ji wan li vê penageha serdema şerê cîhanî yê duyem li bakurê Helebê bi cih bûn. Em li pêdiviyên wan ên perwerdekirinê muqate ne û piştgiriya wan dikin. Bi alîkariya rêxistinên civaka sivîl, ji ber rewşa welatê me fişareke bêhtir heye di wergirtina zarokan di seranserên Sûriye, bi sedema bêşûnûwarbûnê û rava wan ji bajarekî bo bajarekê û gundekî bo gundekî din. Bingeha ku 400 zarok vedihewîne têra welatekî nake ku şerê navxweyî yê wî derdora 250,000 kes kuştiye û ta niha roj bi roj jimara sîwîyan zêde dike. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.